Her zarok ligori döneme xwe dijî, ligori vê rastiyê gerek em bi zarokên xwe re muqate bibin, perwerde bikin. Vêga destê zarokê me tablet an jî telefona destan heye, tena serê xwe dilîzin. Problemên hin vêyekê henin. Ew jî çi ye? Vêga sosyal nabin. Yani di nav civakê de nikarin xwe ifade bikin. Û her wiha tiştekî ku pêk bînin, hişê xwe bidin evê, li gorê vê hişên xwe, zeka xwe, aqlê xwe zêde bikin, mixabin, ji wê nikarin sûdê bikirin. Lîstîkên me yên berê henin. Weke çi, kişik, ya satranç, kupaya zekayê, suduko. Û her wiha lîstîkên din, ji bo vêyekî li Midyata Mêrdînê projeyek de hate destpêk kirin, li mekteba Mehmet Çikê. Ji bo zarokan em berê xwe bidine wê derê. Satrançtaki öğrenmemiz gereken şeylerden biri neydi? Li Midyadê jî li dibistana bi navê Mehmet Çik li ser xurtkirina zekayê atolyeye hat vekirin. Lîstîkên kevnareyên wekî kişik, kupa zekayê, sudoku gelek lîstîkên din hînî zarokan dikin. Ji bo vê jî mamoste hatin wezîfedar kirin. Hem wextekî xweş derbas dikin û hem zekayê wa pêş ve diçe ji ber wilo malimê ma Mehmet Nawaf Hoca eytîma va zaroka ew dide dibêdê. Evet, ikame de başlayabiliriz. Xwendekarên biçûk di vê atolyeyê de ji xwe re bi kêf û coş dilîzin û zeka û stratejiya xwe xurttir dikin. Em oyna dilîzin ya poz çê dikin û sûn, loqloq û mangala santranç em dilîzin. Em tên va oyna vedikim hem merivê mektebê vekirine û em mangal dîzin, em hemû oyna dîzin hedef pêş heye. Em çi bixwazin oyn heye îde em tên vir dilîzin. Li atolyeyê wênê zîsî lîstîkên li ser jîrbûn û stratejiyê bên hîn kirin. Yanlış bir an dedim mi? Evet.